Efrîniyên penaber li Şehba tevî dûrbûna ji cih û warên xwe hîn jî bi mirinê re rû bi rû dimînin. Ne bi tang û balafirên artêşa Tirk ku herêma wan desteser kiriye, lê vê carê ji ber mayîn û bermahiyên şer ku li nava mal û kolanên Şehba belav in. Ji malbata Kîbar Qember ku ji Reco ya Efrînê koçberî Til Rifetê bûne û di encama teqîna mayînekê de çar kes birîndar bûn û çaran jî jiyana xwe ji dest dan. Yanî berê DAIŞ li bi derê bî Til Rifetê do bî. Ji Efrîn ravîn zaten yanî em bin tûf û tibingê de yanî Erdogan em ravîn yanî ne yanî ne hewcî yanî em hotin bi derê jî DAIŞ. Yanî li Efrîn Erdogan wer bi derê yanî DAIŞ dikî ku de herê nizam. Yanî orta milet gî şoş bîye yanî ji me de bi grûpê de here yanî ti kesî şehîd nemo ne nemoye ti kesî yanî birîndarî û der nedîye nemoye dikî ku de herê nizam. Di vê rewşa metirsîdar de ku ti rêxistinên rakirina mayînan li herêmê kar nakin, sivîl dibin qurbanî. Her wiha zarok jî pir caran li şûna lîstokên xwe û ji ber nehişyariyê di nava çekan û bermahiyên şer de xwe dibînin. Lewma rûdanên trajedîk diqewimin. Qeçkê çîçek nav qeçkê me de bi rikî bîkî me laxa me honiya me nizanî hewa çi ye. Tîmê jî tam e li erdê xist û fecirî. Em nizanim em giştik çûbîn. Em pê nehesîn. Em çar birîndar bîn. Em kes av misteşfê kirin berî giya. Ji sala 2012 de herêma Şehba ji kontrola hêzên rejîma Sûrî derket û ji wê çaxê de komên çekdar û yên îslamî û piştra DAIŞ'ê ew kirine bin serweriya xwe. Di sala 2016 de YPG û Artêşa Şoreşgeran ew rizgar kirin. Û piştî Tirkiye û komên tundrê Efrîn di meha Adara borî de girtin, bêhtir ji 150,000 şêniyên Efrînê di şert û mercên kambax de li Şehba dimînin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Şehba.